Belê guhdar û bînerê me carek din roj baş em li we vegeran em ê dest bi birgeya xwe ya duwem bikin ku me mêvandariya helbestvanekî Rojavayê Kurdistanê kiriye li gel keça wî ew jî mêvanê ezîz in ku îro ji kampa Gwêlan hatine wê îro bi me re amade bin bi me re hazir bin da ku parçe helbestên xwe ji bo we pêşkêş bikin vê sibehê da ku bêhtir em jî ser jiyana we nas bikin. Roj baş Mamosta Kamîran Hisên û Siltana ez xêr hatina we dikim. Em gelekî keyfxweş in ku îro hûn mêvanê programa Roj Baş in. Hûn li stûdya Rêbas amade ne. Em jî gelekî keyfxweş in ku em hatine em hatine vê derê. Rastî cihê keyfxweşiya me ye. Ji min re xewn bû ez di cara yekemîn derkevim ser ragihandinê. Derên derdiketin ser ê weşanê zindî ev ê wek wetî Besê mubaşer min gelek helbest me dubare jî kirine. Bes ev cara yekemîn e ku ez hatime vê qenatê bi rastî gelkî kêfxweş im û ez bi xwişka xwe re Lîla ve jî qabila yekemîn bê înşallah ne cara yekê bê car Em jî gelekî keyfxweş in û Radyoya Rêwaz herdem li benda we û karên we yên nû he. Ez bi xêrhatina te jî dikim Sultana Kamîran Hisên ku tu jî li gel bavê xwe îro mêvanê programa me yî. Spas, ez jî gelekî keyfxweş im. Rastî tiştekî gelekî xweş e ku em şeirê xwe, helbestê xwe diyarî bo xelkê xwe bikin, bi taybetî xelkê Qamişlo û îro jî em hatine da helbestê xwe diyarî we hemiya bikin û ez gelekî spasiya her kesekî dikim çekî telîqa bo me firêkê. Belê, ez carek din xêrhatina we dikim. Belê, mamosta Kamîran, ez dixwazim tu Sultana wekî pênaseyekî, wekî Terîfekê ji bo jiyana xwe ji guhdar û bînerê me, hûn ji ku derê ne û kengê dest bi karê helbestê kiriye, hûn bi hev re helbestan dinivîsin? Xwişka min ê min hê ji wê wek gotî emrê min 16 salî bû. Kêfa min gelekî ji helbestê re dihat. Ez guhdarê helbesta kurdî bûm. Yekemîn gelek wek gotî gelek cara çi ahengê gol ê partî li welat çêdibûn min tê de muşareket kir heta heta noke jî Keçikê min jî her çar keçê min jî hemin ew jî wek gotî di helbestê de gelkî jîr in. Yanî li rêya te girtin. Elhamdulillah wek gotî çar in. Di du a ji wan e gotî mêr kirin di do jî wa li cem min in ew jî kêfxweş im ku îro ew jî bi min re ye. Hevala min e tu carî min nedîtiye dûrî xwe. Belê. Wan bi hêvî ne îro xeleka we em em ronî bikin çend helbestên pîroz. Belê ji berî em bêhtir pirsan bikin em bikevin nava jiyana we ya hûn ê yan bijin ya helbestê û nivîsîna wê de. Em dixwazin ku helbesta yekê hûn ê çi ji guhdar û bînerên rêbaz re pêşkêş dikin û bi çi rengê helbestê ye, helbest neteweyî ye, evînî ye, xemgînî ye, xerîbî ye? Ji xwe helbest dema ku helbest ez ne ez xwe ne şair im lê bes ez wek wetî hawî me ez dibêjim. Min gelek helbestên Mela Nûrî gotine. Sê helbest niha ke ez ê ji bo xatirê wî ez vejina xwe jê re diçim. Ew mamostê min bû. Du kitêbî wî hebûn lê mixabin kesî helbestê wî nehatine gotin. Min weke wefadarîk bo navê Mela Nûrî Hesarî Quramê mamosteyê mezin Cegerxwîn Quramê wî ye. Du kitêbî, her du kitêbî wî jî ser şoreşa Berzanî ne. Helbestê wî hemû ser bavê netewa Kurd Mela Mistefa Berzanî ne. Ez û keçikê me me helbesta yekemîn bêjin ya Mela Nûriye Hesarî ye. Belê Siltanê tu jî hevbeşiya bavê xwe bikî eger hûn amade bin kerem kin. Bihîstina çûna bavê netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî. Hey felek hate guhê min derdekî gelkî giran. Jê dibin pîr por spî bûn her kesê xort û ciwan. Mistefa Barzanî îro rih siparte berxwedan. Kurd seranser tev dinalin bûne sêwî û dilxîzan. Hey hawar û 300 hawar e xan û malê me çû. Qad û ezman mane vala serwer û bavê me çû. Îro Kurdistan bi carek bûye halan û girîn. Îro Kurdistan bi carek bûye halan û girîn. Her cihê ku lê dirûnişt tev ji bo wî bûye şîn. Her kesê pêşmerge îro ser nixûmin dilbirîn. Ev dema ku tê de çûye ew roj li me bûye în. Hey hewar 300 hewar e, serwer û canê me çû, qad û ezman bûne vala, serok û rêberê me çû. Ma gelo rast e tu çûyî? Ma gelo rast e tu çûyî hey hewara wey li min? Em bi heyrana serê te, em bi heyrana serê te, em li pey te bimirin. Her wekî em mirî tîne têne jimartin her wekî em digirin Wey gidî bavê me çûwe ew li dûr û em li vir in Hey hawar û 300 hawar e xan û malê me çû Qad û ezman mane vala serwer û pişta me çû. Hey felek ma kî dizanî tê me kurda sêwî bikê Kî digo berzanî yê me tê niharê wî bikê Min nedizanî tê kulê me dû pel û cêwî bikê Min digo tê kurd sibênî dê çawa bêwî bikê Hey hewar 300 hewar e serwer û canê me çû Qad û ezman mane vala serok û rêberê me çû. Tiştek li ber çavê me nayê ev cîhan tev bûye sar. Kurdê Kurdistan bi carek mane bindest û hejar. Em nema zanin çi bêjin em li kê rakin hewar. Tev de bi hev re bilîlînin vayê Seydayê Berzanî bû siwar. Hey hewar û 300 hewar e xan û malê me çû. Qad û ezman mane vala serwer û pişta me çû. Va firokek tê ji wê ve. Va firokek tê ji wê ve cendekê Seyda li ser. 100,000 Kurdê belengaz vaye rawestîn li ber. Tev de wergirtin li ser xwe gewr û kesk hem sor û zer. Tev di nav berfê çikîne bi kul û şan û keser. Hey hewar 300 hewar e, serwer û canê me çû. Qad û ezman bûne vala, serok û rêberê me çû. Ew cih û der bûne pîroz her wekî baxê buhişt. Têne ser gor û cihê wî 100,000 komê surişt. Qîr û nalîn û heware laş û dil tev de birişt. Kurd Kurd ji her warî lê civîna ser çiya va bûne mişt. Hey hewar û 300 hewar e, xan û malê me çû, qad û ezman mane vala serwer û bavê me çû. Min digot Seyda ji nû ve. Min digot Seyda ji nû ve dê bi saxî vegerê. Dê welatê Kurd ji nû ve xweş bibê rengê berê. Min digot wê ew veşêrî min li wê ax û derê. Lê biyana va dinûşim ji evîn û kederê. Hey hewar 300 hewar e, xan û malê me çû. Qad û ezman bûne vala, serok û rêberê me çû. Kê dizanî? Kê dizanî tê bi saxî ji welatê xwe herê, bi mirîtî ji wê dûrê li me Kurda vegerê, de veşêrin di çiya de hem li nava wî şerî, te ji bêşî de ta bi îro dev ji Kurda naqerê. Hey hewar û 300 hewar e, xan û malê me çû, qad û ezman mane vala serwer û pişta me çû. Hey gelê pêşmergê Kurd. Hey gelê pêşmergê Kurd ez ketim bextê we de, cendekê paqij û temîz zûnekin jêrî heda. Va ez ê bêm hêk û saxim ev cîhanek bê keda, dalibek axa li ber wî ez bikim çavê xwe de. Hey hewar 300 hewar e, qad û malê me çû, qad û ezman bûne vala, serok û rêberê me çû. Da bixwînin, da em bixwînin li ser wî bi sirûd û xulxula. Da bixwînim em li ser wî bi sirûd û xulxula. Da bipêçim cendekê wî bi hevre mîş û cila. Da biçînim ez li hawîr nêrgiz û dar û gula. Maç bikim her du lingê wî anî û dest û mila. Anî û dest û mila. Hey hewar û 300 hewar e, xan û malê me çû, qad û ezman mane vala, serwer û bavê min çû. Mistefa keyfa xwe bîne. Mistefa keyfa xwe bîne leşkerê te yek beş e. Hatine ku te bibînin dîtina paşî xweş e. Xatirê paşî bixwazin ji dev û lêvê geş e. 100,000 oxir ji bo te, piştî te cîhan reş e. Hey hewar 300 hewar e, xan û malê me çû, qad û ezman bûne vala, rêber û xanê me çû. Aferîn, aferîn sed car ji bo te Kurd ji te gelkî xweş in. Her dema navê te bêjin ser bilind û rûgeş in. Dijmin û êne li pey te em ji wana dil reş in. Em li pey Mesûdê Kurd in, em ji bo te yek beş in. Hey hewar û 300 hewar e, xan û malê me çû, qad û ezman mane vala serwer û pişta me çû. Her ji bîra min tu naçê. Her ji bîra min tu naçê ne bi roj û ne bi şev. Tu di nêv cergê me saxî qencî bêjim ez bi dev. Ser dilê min bûye nîgar bejn û bala wî li hev. Kêliya bêhna teng e. Kêliya bêhna min teng e ber bi te têm ez bi rev. Hey hewar 300 hewar e, xan û malê me çû, qad û ezman bûne vala, rêber û mala me çû. Ma ez ê çawa nezûr im? Ma ez ê çawa nezûr im Mela Mistefa pişta me bû. Kurd kesî wek wî nedîbû ew yekî bi tenha xwe bû. Ger ew çi dûrî welat bû hêviya Kurda hebû. Ew bi çav hew hate dîtin lê bi dil bê perde bû. Hey hewar û 300 hewar e, xan û malê me çû, qad û ezman mana vala, serwer û bavê mi çû. Ma çi tiştê baş xuya bû? Ma çi tiştê baş xuya bû te ji bo Kurda nekir? Ma te 70 sal bi cengê tev ji bo Kurda nebir? Her kesî tu baş didîtî, mêr û jin him hûr û gir. Her ti saxî di dila de, dijminê navê te mir. Hey hewar 300 hewar e, xan û malê me çû, qad û ezman bûne vala, rêber û bavê me çû. Gelek spas, em destxweşiyê li we her du dikin li ser vê helbesta xweş. Ez bijim ev helbest jî li ser dema koçbarkirina nemir bavê Kurda Mela Mistefayê Barzanî bû ku diyar bû ev gotin lê ser. Ew keçika min dî bû, ew lava bû. Belê we ev helbest jî carên hûn boneyên neteweyî de pêşkêş dikin. Belê tu çiqasî zehmetiyê dibînî dema ku van helbestên dirêj tu li gel zarokên xwe yan jî tu van Tu keçên xwe fêr dikî, zehmetiya wê çi ye yan jî dem çiqas were dixwe heta hûn va helbestan? Bi rastî zehmetkêşiya wê nîne, ji ber ku tu tiştekî hazir dikê tu ne ji bo xwe û zarokê xwe hazir dikê, tu bo tiştekî ji bo miletê xwe tu hazir dikê. Em dixwazin em wî dengê wan wan kesê ku ev qa te'b, ev qa gotin lev hevdû dane hevdû îro hatê yanî yanî ez bêjim te sibe wê zêdeyî 5-6 hezar însan li va gotina bihsênê. Mana te Mela Nûriyê Hesarî nemiriye. Ev yekemîn car ez dibêjim. Gelek helbest min danîne, gelek helbest min danîne. Hemin ê min bi iskarin bêjime te bi taybet li ser Barzaniyetê danî. Belê. Ta niha te çend helbest nivîsandine yan jî te çend te kom kirine ku pirtûkên te hene, te belav kirine ji ber ku me destpêkê jî wekî helbestvan me tu dayî xuya kirin. Lê ta niha em nizanin çi berhemên te hene. Tu dikarî hinekî behsa wan berhemên xwe ji me re bikî nivîsîna helbestê ji ber ku te Got dema 16 salî min dest bi nivîsînê kiriye. Ta niha te çi kom kiriye, te çi belav kiriye? Xwedê teqrîbên teqrîbê not helbestî min danîne. Hemû ser gotî kul û jana miletê min e. Hemû neteweyî ne, ser milet in, ser welat in, ser. Bes ser welat in, hemû ser welat in, ser barzaniyetê ne, ser rêbazê ne, ser xiyanetê ne, ser ala min in, ser gotî kul û jana miletê kurd e. Ser Helepçe min daniye, min ser Şengalê daniye, min ser Kobanê daniye, min ser Efrînê daniye. Yanî wek gotî ez wek wê me'el hedes. Belê. Belê te belav nekirine, nehatiye çapkirin. Çima ta niha ev keda te, ev mandîbûna te, ev te'ba te heta niha te belav nekiriye? Sedemê wê çi ne? Çima te pirtûkekî de kom kiriye û te belav nekiriye? Mecal mecal wek gotî jiyana min î wek gotî gelkî zehmet e. Barê min giran bû. Feqîriyê Tesîra xwe li miletê Kurd tevî kiriye. Yanî me yanî nehişt ev vî dijmin nehiştiye ku ka sibe em çi ji xwe re bikin. Her em di di îro de difikirin. Di rojê de em difikirin. Belê ez bijim ev ya feqîrtî û hejarî miletê me hemî tê re derbas bûne û derbas dibin jî. Lê tevî wê yekî jî divê mirov bi xwe jî hewl bide ku hewl bide ku tenê Ew keda wî neyê windakirin yan jî tu ji bo milet binivîsî divê tu bigihînî milet. Te çi hewl dane ku tu. Xwedê min ku cara yekemîn ez derdikevime ser weşanê bes li çê munasebê partiyê çê dibin ez tê de her hazir dibim û ez ez wek gotî ez dibêjim ka erîftî jî min kiriye keçikê min jî wek gotî her me kiriye. Newroz yanî her ev şeş salê min li Kurdistanê me me pêş Newroz me ehya kirine me kom heye me me xebatek heye. Temsîlê de jî me kiriye Helepçe, duwazdehê Adarê, şehîdê duwazdehê Adarê me kiriye wek gotiye hem şe'r di ber tê tê gotin hemin wek gotî min tev Belê. Tev Belê em ê herin cem Siltana jî tu wekî te behsê kir te got keçikê te jî bi te re alîkar in çar keçik in ew jî rêya te hilbijartine dinivîsin. Siltana ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Tu bi xwe jî dinivîsî yan jî tenê tu dema tu bavê xwe re helbestan dibêjî tu pêşkêş dikî helbestê wî ne? Belê, tu helbest nenivîsandiye. Te hewl daye ku tu jî carekî rahê jî qelemê. Xwedê min dernakeve zehmet e. Belê. Tu dixwînî? A. Ez rojnamevanî sala dua dixwînim. Belê ya tu jî hevkara me yî hevala me yî. Em ê bîne ku tu jî der der biçî û tu jî werî wekî bibî hevkareke me û kar bikî. Belê niha jî gelek silav jî ji bo we hatine kesên silav kesên destxweşiyê li ser helbesta ku we pêşkêş kirî dikin. Lê niha helbesta duê hûn ê çi ji guhdar û bînerên rêbaz re Ez ê yekê bêjim bare Ev helbest ya hûn niha pêşkêş bikin wê ya te bi xwe be? Ya min xwe. Kerem ke. Pesnê Berzanî. Ev dev û ziman çi qels in li ber pesnê te Seyda. Ev dev û ziman çi qels in li ber pesnê te Seyda. Wekî te li Kurdistan hê nebû peyda. Te bi tekoşîna xwe dişikand zencîr û qeyde. Bes e dijmin dev ji Berzanî berde. Bes e dijmin dev jê berde Kurdistan ber bi xweşiyê diçê hê di dixew de. Lê yekê Adarê bi xapa dihat, ji nav me dibir Berzanî bavê me Kurd e. Ew tovê got te çand ji bo me Seyda, tovê te li cîhanê tevî zîl de. Em qet ji bîr nakin gotina Seyda dema digot Kerkûk dilê Kurdistanê ye û hêviya Kurd e. Ji bo rizgarkirina welat gelek merda canê xwe de. Kula welat di dil û hinavê me de şax de. Bi gorna te Seyda. Welat dayika Kurd a. Em her çar bira li civîn û me sozek bi hev de. Me got divê yekîtîk di nav me de bibê peyda li ser rêç û rêbaza Barzaniyê nemir de. Dema yekîtî di nav me de bibê peyda wê dijmin ji nav me bibê winda. Heta em sax bin li cîhanê wekî Barzanî çênabê ji Kurdan. Dest xweş bê gelek spas. Çima te riya helbestê te tenê Te neteweyê hilbijartiye yan jî tenê li ser qad û serokan te bêhtir te gotiye? Çima te bêhtir bavê mezin te hilbijartiye ku tu helbestên xwe li ser wê binivîsî? Ji ber Berzanî ne ji bo xwe kir, ji bo miletê xwe kir, ji bo her çar beşê Kurdistanê kir, ji bo 50 milyon Kurd kir. Em ji wek wefadarîk, wek hizêkirinek ji vê rêbaza pîroz re Em vê rêbazê dişopênin, wek gotî heta niqutek ji xwîna me heye em ê ser Barzanî bêjin û em ne poşman in û em ê bêjin. Ji ber ku hêja ye em ez hel ez dema navî tê ser zimanê min hêrs têne laşê min ez mecbûr im ez ser bêjim. Belê dema tu li ser dinivîsînî çiqas dem ji te re divê heta tu helbestekî wekî ev helbesta niha te ji bo me pêşkêş kirî tu binivîsî dem Xwedê Çiqas ji te re divê? Ev helbest min min li welat daniye li hêl Qamişlo min li Qamişlo danî dema nêzîkê yekê Adarê dihat me haziriya xwe dikir ji bo em herine wek gotî bîranîna wî ji ber ku partî her sal bi kar têne li welat min ev helbest ez dibê du sala min min gotiye du cara gotiye. Helbestê Mihemed Giringî ne. Belê, belê Sultana em ê bêne li cem te jî. Tu çiqasî zehmetiyê dibînî wekî em bijin ji destpêka tu temenekî biçûk de te tev te arîkar bû bavê xwe Berî şeş sala destpêka muzahera, destpêka Belê, destpêka şerê Sûriyê te şoreşê a hingî bavê min ez fêr kirim. Tu gelekî zehmetî dibînî dema tu helbestê ji ber dikî ji ber ku nenivîsandinê te ne. Erê zehmetî heye bes ez elimî me. Carna bi te re derbas dibe ku tu hin gotinên ku bavê te nivîsandî bi zimanekî kurdî paqij em bêjin, tu jê fêm nekî yan tu jê tê negihe tu herî lê vegerê tu li bavê xwe Rastî pirs bikî. duho yek şanî min kir gote min vêna kê bêje çiqa min muhawele kir mir derneket heye zehmetî heye. Belê dema ku tu heger ji nizanbî wata wê mena wê çi ye wê ne xweş bi te Gelekî belê. zehm a got zehmetî hebe ez nikarim rastî. Belê Sultan em karin yekî ji te tenê jî bibihîzin ku Ez tu ji bo ê yeke guhdar evînî bûyî. diyarî diyarî. Belê kerem ke ew jî her gotin û Ya gotinên Burhan bavê te ne? Zêbarî ya na ya Ya Burhan helbestvan Zêbarî. Burhan Zêbarî. Belê kerem ke. Evîna min bo te deryayek bê bin e. Evîna min bo te deryayek bê bin e, welatekî bê sinûr e ez heş te dikim. Eger stêr hemî bi rijiyên terka ezmana bikin. Ger bulbul hemî bi teqiyên terka baxçê gula bikin. Ger deyk û bav terka zarokê xwe bi cegera xwe bikin, ez neşêm terka te bikim, ez heş te dikim. Eger mala bangan nedin. Ger çiya sîberê nedin. Ger şoreşgêr desta ji xebatê berdin, ez neşêm desta ji te berdim, ez heş te dikim. Ez di çavê te re jiyanê dibînim. Di çavên te re ez jiyanê dibînim. Henasa min bayê pirça te ye, ez heş te dikim. Ez wekî zarokan dêmê te li ser dîwara dinexşînim. Min divê emrê xwe gorî te bikim, ez heş te dikim. Hindî tu ya bi dilê min î, tirsim te çavîn bikim. Hindî tu ya bi dilê min î, tirsim te çavîn bikim. Lêvên te yên şekr û şanî, hinavê dixûpê sar dikim, ez heş te dikim. Dengê te awazên bithovinî û kenîna te ez bi xwe semayê li ber dikim. Ez dibime kelixekî ji mêjê mirî dema bêhna pirça te dikem, ez heş te dikem. Ez karim ku te bixwim û te li ser destê xwe danim, kolan kolan te bigerînim. Daxir bizanin piştî te nizerê nakim, ez heş te dikim. Ya min diviya min got û min bo xwe kir. Ka te çi divê were bi min bike. Were hêskêt min bişkîne û bo xwe baznoka pê çêke. Were, were dilê min bîne der hişta ji evîna xwe pir ke. Were hêskêt min bisoje, xulyawa jî bike xenê kezî û biskêt xwe pê zer ke. Were, were neynûkêt min bihelqîne, binê piyê xwe pê bixurîne, kerîzankêt xwe pê veke. Şert bêt ez dengekî nekim, wekî Eyûbê sabir gazinda ji êşa xwe nekim. Ez neşêm bê bilya te bikim çunkî ez heş te dikim. Gelek spas dest û hestê te sax be Sultana. Çima te ev helbesta evîniyê hilbijart û te ji ber kiriye? Rastî kêfa min gelekî ji helbestvan Burhan Zêbarî re tê. Helbestî hemî gelek jê aliyê evîniyê dibêje. Erê evînî neteweyî dibêje bes kêfa min gelekî ji aliyê evîniyê re tê. Min gelekî Behsa şoreşê, behsa Mala Mistefayê Berzanî min gelek gotine. Vêca ev ev demeke min a min guherandiye min kiriye evînê. Belê. Belê kes gelek kes ji bo we jî komênta dişînin. Nehrewan Cercis jî gelek spas ji bo te. Silavê xwe ji Siltana re dişîne. Her wiha gelek silavê xwe ji bo we herduka dişînin. Mamosta spas ji dayika Şêrzad Bekir jî spas ji bo te. Mamosteyê me hêja Şevger Mirza silavê xwe ji bo we dişîne. Gelek spas ji bo te. Her wiha Kawa Şêxo ez bêjim dibêje mamosta Kamîran ez dibêjim qey daxwaza helbestekî li ser bajarê Amûdê kiriye. Ez nizanim mebesta wî helbesta te li ser Amûdê heye yan jî daxwaz kiriye ku tu li ser bajarê Amûdê bêjî. Belê mamosta em carek dî werin cem te û behsa astengiya nexweşiyên têne pêşiya Helbestvan dema ku dinivîse te got ku feqîrtî û hejarî nehêlaye ez ew bikim. Lê veger divê kî be heger em bijin gilî û gazindên helbestvana wê ji kî be kirin heger em bijin va ev helbestvaneke gilî dike dibêje gelek helbestên me hene nayên çapkirin wenda dibin wê em ê em ê ji bo kî baxêvin em ê gilî li kî bikin. Xwedê mena we gotî em ne ne bes helbestvanê me tenê heqê we wenda ye. Hunermendê me jî heqê we wenda ye. Îro em dibînin gelek ser gotî ser besê mubaşir em dibînin, gelek heleqat em dibînin, dibêjin bes muxabin tetbîq nîne. Yanî milet nikare tişkî bike. Milet cada kurdî nikare tişkî bike. Divê wek gotî nîqabe Nîqaba emale, nîqaba fenanîna hebe, nîqaba helbestvana hebe, alîkariya hev kin. Îro çend hunermendê me li welat in, li vê de li Kurdistanê ne. Mixabin em bejna xwe ji wan re ditewênin. Îro îro wek gotî yusari'ûne el-mewt. Çend besê mubaşir me va kir. A, belê. Em na na ti carî ji nava nayê nava nayê ser ziman. Yanî miletê me mixabin piştî ku dimirin ji nûka baqê gula em ê ber ber singa xwe vekin baqê gula ser kibê. Ew baqê gula wê çi bike jê re ji zarokê wî re. Xwezî em tev mafê xwe da em karîbane tiştekî ji miletê xwe re bikin di rojê pêş de. Ne ne helbest Sedema vê yekê çi ye? Eger em bêjin em ê gazinda me te behsê kir ku em ê ji kî bikin. Lê ew jî navegerê wê yekê ku ragihandina me ya kurdî hê wekî em bêjin taybetî heger em behsa yê Rojava bikin hê dezgehên wan yên taybet bi wa gelekî kêm in yan jî ne hikûmetek heye em bêjin hikûmeteka cuda be yan jî eger ew jî karînên wan wê gelekî kêm bin. Em ê vê di vê rewşê de em ê em ê di vê rewşê de gasin da Ez ê behsa xwe bikim û ez wek gotî ez ji bajarê Qamişlo me. Ev şeş sal in min li kempa Gwêlan im. Bi rastî dema min ji destpêkê min berê me dana kempa Gwêlan, kemp destpêka wê bû, zehmetî hebû. Weke gotî mintîqek çol bû. Îro em karin bêjin me te bajar e. Îro. Karim bêj me te belkî te dîtibê ji kempa Golan yo bajar e. Her tişt tê de mutwefir e. Baş e çi hat? Ji eqîdê û ji israrê. Ji eqîdê û israrê. Dema ahengê me tê em lev dimeyzînin. Kesên hene dixwazin vî miletî pêşxin. Kesên dixwazin vî miletî pêşxin. Kesên hene naxwazin teadel mesalihê wa tê. Teadel mesalihê wa yê şexsî tê kar pêş kar pêş ve naçe. Yanî kesên hene mexsûd in. Em karin bêjin. Belkî carna jê em bêjin ji kêm alîkariyê jî ev Yanî ji me yê jî em nebê heme her barê xwe hemikên valikin li ser hinek milê hinekan. Na em tev dibêjin tizbeh lê bixê jê kêm bê ew tizbeh nexweş e tu pê bilîzî. Wek gotî divê em heme destkî tenê çepka naxê. Em heme alîkariya hev bikin. Me me çar şanû li kampa Gwêlan me bi dar ve wek gotî me me bi kar anîn yanî kom me komek jî hebû koma me me gozê gihên me qimê. Û te yanî te ew. Ew şanoyê we, ew koma we tenê çalakiyên neteweyî beşdarî kirin yan jî her her demî di nava kampê de çalakiyên wan? Nava kampê û dervî kampê jî. Belê. Yanî li Kurdistanê jî. Yanî min got zê wê gihên ez ê vê komê ji ber ku navê wê jî pîroz bû, koma şehîdê Pêşmergê Rojava bû. Belê. Lê mixabin, lê mixabin. Tenha ew kom berdewam e? Ne ew kom. Ew kom, ew kom çû. Me komeke dî çû, ew kom jî çû. Kesin heval ne me xera kirin. Yanî ne ne neke ji dervê hatine ew ew kom xera kirin. Yanî ew koma ku wek gotî me bi neynûka da hevdu. Îro ew kom yanî karekî pîroz dikir. Wê bike jî ji ber ku kom koma partî bû. Koma partî bû. Lê mixabin kesna tê de lîstin ew kom ber ber avêdî kirin. Bes dîsa ez sala borî. Fikir dikî ku hûn carek din koma xwe aktîv bikin? Me nêkirin. Newroza îsal ez dibê di Kurdistanê de li hemikî de Newroz weke Newroza Kempa Gulan xweş nebû. Dîsa ew Erîfa Erîfa Komê bû. Ew Erîfa Komê bû. Hevalkî wê jî dî ew jî hebû. Bi rastî her tiştê hebû. Şano hebû, stran hebûn, helbest hebûn. Kes jê mehrûm nema. Kes ji wê rojê mehrûm nema. Çiqa xweş bû. Û kesî ti bernamî jî jê re nedanîbûn. Tiştê hal û xweş in xwişka min ê. Bes were tişta ser te fert kim nexweş e. Belê tiştên tiştên bi alîkarî her be wê xweştir bin. Tiştên destê miletê hev de be wê xweştir bin. Agirê Newrozê 2016 destê koma koma me pê ket. Belê. Çiqa cihê kêfxweşiya bû. Min jî wînakê me helbestek got niha ez ê wê helbestê ez ê ez ê dubare kim. Belê heger hûn hazir bin hûn dikarin helbestê ji me re pêşkêş bikin. Îro rojek. Îro rojek xuya bûye û dibêjin jê re li banê. Heçî Kurd pê şiyar bûn li her hêlê li cîhanê. Dibêjin gelkî hozan e û bi her tiştê dilazanî. Dibêjim kesê te nas nake gelo rast e tu berzanî. Gelo qey ew ne Ristem bû ji gorê wî serî rakir. Heta ku ev gelê bindest bi azadî jin û şakir. Bi navê Kurd û Kurdistan. Bi navê Kurd û Kurdistan di nêv cîhan de wî ba kir. Dibêjim kesê te nas nake gelo rast e tu berzanî. Gelo naxwe tu gorgînê ferawertî şiguh derzî. Tu wî çavreş memê alan şepal û nazik û berzî. Berzanî kesî wek te nikarîbû deveh têkê qula derzî. Dibêjim kesê te nas nake gelo rast e tu berzanî. Tu wî Yûsif kurê Şadî, tu wî Şêrgo di vê gavê. Te bazê Amedê îro te tarî bir ber bi vê tavê. Ji ber te hey şahê berzan di cîhan de me kes navê. Dibêjim kesê te nas nake gelo rast e tu berzanî. Tu wî Şêx Ehmedê Herîrî hem tu wî Kawa. Tu wî Şêx Ehmedê Herîrî hem tu wî Kawa tu wî Beybûn tu wî Nêrgiz di mêrgê de li Şeqlawe. Bidin şabaş, bidin şabaş ji bo Yezdan gelî Kurda Berzanî bû Xwedê dawe. Dibêjim kesê te nas nake gelo rast e tu Berzanî. Tu wî pîrê Rawendûzê gelo yan tu Bedirxanî? Tu wî Şêx Ehmedê Botî Seydayê Şerefxanî? Bi heyrana ser û çavê te bibim Berzanî, tu bavê Îdrîs û Luqmanî. Dibêjim kesê te nas nake gelo rast e tu Berzanî? Tu wî Tu wî Ebdellahê Nehrî ji rêza Neqşebendanî, tu wî Şahê li Pîranê û tu wî Ebdilqadirê Wanî di ceng û qîr û hêlan e, berzanî tu bi nav û deng û nîşanî, dibêjim kesê te nas nakê, gelo rast e tu berzanî? Tu wî Şahê Mehabatê, tu wî Şahê Mehabatê, tu wî Mehmûdê Berzencî, Tu wî Ebdilqadirê Koyî te pir dîtin ku lûrencî Çi zanê dil kesir bêjê berzanî hemî tiştê te ê qencî Dibêjim kesê te nas nakê gelo rast e tu berzanî. Ha ha xwediya derdan û xema Ti nayê govenda çima Te ez pîr û kal kirim Te ez kirim wek mûm û şima. Ez im terha serê lema Ez im terha serê lema ti loba li nav hingiv û xurma li ser lêvê du hozana. Genîkê qeren qîtê, ji te tim bêhna nexweşî tê, tu ne xercê ti birc û heywan a, ji ber çavê min xwe bid alî, hê mirin hê erzan e. Bejna min bilind e. Bejna min bilind e wekî sipîndarê, lê hêsir ji çavê min tim têne xwarê. Noqa min gerdena erebî ye. Noqa min gerdena erebî ye, ev nav dijmin li min kiriye, 100 ne'let lên bibarê. Her du keziyê min mîna Dicle û Furat in. Her du keziyê min mîna Dicle û Furat in. Hinar kêrûkê min kesk û sor û zer in. Ji rengê ala rojhilat in. Ji rengê ala rojhilat in. Dilan belê, diran belê wek devê bêrê, li te bê xemlê, li te bê kêrê, tu naşibhê ti insan e. Navê min li cîhanê Kurdistan e. Navê min li cîhanê Kurdistan e û barê li ser milê min barekî pir giran e. Ji ber vê yekê ez im pîra. Kurdistanê ez bi qurban im. Kurdistanê ez bi qurban im, bi heyran im. Li va gotinê xwe poşman im. Tu wî axe, tu wî begler, tu wî mîre. Hela wer dilaşin em bi yek canî. Ez nema têm te bi erzanî. Tîrêj va darê xwe danî. Di vê rê de yek nan e, di vê rê de yek nan e. Gelek spas, dest û hestê we sax be. Bi rastî gotinên gelekî bi bandor bûn. Heger we hinekî dirêj kiriba ez ê min ez ê dest bi girî kiribam. Dest xweş bê Sultanê li ser van hestên te yên xweş dema ku tu pêşkêş dikey. Ya mirov dixwaze ku li helbestê bi dengê te, bi hestên te, em bijin bi tebîrên te bêhtir helbest dirêj bibe. Dest xweş bê ji bo te jî mamosta ev helbesta te bû. Te li vê derê em bijin ne kevin de te li Kurdistanê te ev helbest nivîsandiye. Helebçe Helebçe birîna 88 e. Helebçe birîna 88 e. Çi anî serê te wan hirç û hova? Ma gunhê te çi bû? Qey te Hesen û Hisên kuştibûn ta wilo anîn serê me? Ne mêranî ye. Ne mêranî ye tu bi jehrê bavêjê mirova. Hey hirçê kurê hova. Mirovatî ji we çê nabê. Her Helebçe wê daxa reş li ber çava bê. Kuştin û talankirin destê we jê nabê ji bav û kalê we ve. Bizirê we ev tov e, bizirê we ev tov e. We gelek komkujî ji Kurda çêkirin. Nayne jimartin ji ber pir in. We ne mirov in, na na. Haşe, seyê heram ji we çêtir in. Bi komkujiya Helebçe te Kurd neqelandin. Sedam, bi komkujiya Helebçe te Kurd neqelandin. Wan kesê ku pesnê te didan. Dûlabê dinyayê çep li serê te gerandin. Te bi saxîtî xwe bin erd kir, lê wek roviya tu ji qulkê kişandin. Li Bexdayê şerît li qirka te şidandin. Heyfa xwişka min Leyla Qasim ji te hilandin. Lê mixabin, lê mixabin û 100 mixabin ji destê dayikê şehîda tu zû revandin. Li Bexdayê şerît li qirka te şidandin. Heyfa xwişka Leyla Qasim ji te hilandin. Ji ber te gelek kul di dilê me de diçandin. Li ber germa havînê te em dihelandin. Di zindane de bi saxîtî te em dişewitandin. Li seranserî Kurdistanê te bombe di nav lingê miletê min de diçandin. Kûçkê te li xortê Kurda dest û çav û ling girêdayî mêraniya xwe li wa diceribandin. Lê mixabin û 100 mixabin ji ber rihê şêrîn bi milyona li ser sînore kesî Kurd nedihewandin. Kesî nedihewandin li Bexdayê şerît li qirka te şidandin. Heyfa xwişka Leyla Qasim ji te hilandin. Hê jî miletê min ne yek e, hê jî gelê min ne yek e, ewan jî gelek felek serê me gerandin. Gelek spas, dest û hestê te sax be. Em dikarin bêjin her boneyekî, her xweşiyekî, her nexweşiyekî bi serê miletê te tê tu helbestan dinivîsî. Belê bi rastî gelek comment jî hatine. Yilmaz gelek spas ji bo te, ji bo gotinên te, ji bo commentên te. Her wiha Ehmed Ebû Reşa dibêje her bijî Serok Barzanî, her bijî Pêşmergeyên Kurdistanê. Salih El Elî spas ji bo commentên te yên xweş jî. Ez spasiya te dikim li ser gotinên te yên xweş. Ez pêvî me ku ev helbestên ji aliyê mamosta û keça wî Sultanê ve têne pêşkêşkirin bi dilê we be. Helbet helbestên. gelekî xweş jî ji bo we pêşkêş dikin. Belê Yilmaz ez gelekî hij helbestên bi zimanê kurdî dikim. Gelek spas ji bo hemiya bi rastî komênt hatine lê gelek ji wan ji ber destê min jî çûn. Ez ê berê xwe bidim Siltanê. Siltanê car car bi te re çêbûye ku dema wekî em bijin xwendekar yan jî tilab yan jî dema mamosta wan fêr dike şerm gelek cara tu ji mamostayê xwe şerm dikî ji ber wilo tu zî fêr nabî yan jî tu dilebikî yan jî bi te re çêbûye carna ku ev danûstandin di navbera te û bavê te de ku şermî çêbibe yan fêhdayî çêbibe û tu zû nehêlaye ku tu zû fêrî jiberkirina helbestê bibe? Rastî ew xwe fihêtî ewelîkayê hebû. Eweliya min dest bi helbesta kir min gotin hingî min min fihêti dikir bes bavê min ez. Yanî niha tu wekî mamostayekî li bavê xwe dinerî? Erê. Ku da danûstandina mamosta û şagirtê wê be? Rastî bavê min bo min qidwe ye. Belê. Qidwe ye. Hema daîmen ez lê dimeyzênim fihêtiya min hemî diçe. Belê çend şanazî ku tu pê re derdikevî çalakiyan, tu helbestên dibêjî tu ta çi çi rêjeyê çiqasî tu şanaz dikî? Gelek ez gelek ez serê xwe pê bilind dikim rastî ez gelekî kêfxweş im ku bavê min helbestvanek e helbest va helbestê wilo dibêje ez serê xwe pê bilind dikim rastî ew nakê pişta min e ew wînakê hiştî ez bikim vê merhelê xwendina xwe berdewam kir Rastî min gelek nexweşî dîtin heta ez gihame vê merhelê ji xwendinê. Feqîrî, hejarî me biriye heta em gihane vê derê. Belê. Em daxwaza serkeftinê ji te re dixwazin. Tê helbestekî bi tenê ji me re bêjî yan tê hevbeşiya va? Ez ê ji te re helbesteke evînî bêjim dîsa ew ya Burhan Zêbarî ya behsa evîniyê di navbera keç û xortekî de dike. Heşt sal e hij hevdu kirin. Piştî heşt sala kurik çû Şeş roja çû xeber jê nehat ka çûye kî ve. Bes yani piştî ku vegera dît wayî keçikê bo bi dergîstî û daweta wê ye. Ez ê helbestê serê bêjim. Raweste, raweste da kefîka te ji teratiya rondikê te zuha bibêt. Raweste da dilê te ji lêdana şermizariyê tena bibêt. Ez nehatîme da tu çîroka eşqa min û xwe ber û vajî bo min vegêrî. Ez nehatîme da tu destê xwe be pişt xwe gustîla tibla xwe di nav hiçkê xwe de veşêrî. Ez yê hatim da bizanim ew kî hêja ye, ew ê ku te şî pê kirî. Ew kî ye hubsanahî dê hête ser sing û berê te. Ew ê li ser navê min tapo kirî. Ma ne min tand lêvê te da nehêlaye. Singê te min yê hişik kirî. Gerdena te min yê reş û şîn kirî. Piştî heşt salê eşq û evînê, şevê dî li ber semaye û kenînê, te pirça xwe ya xena kirî. Yê dibêjin vê pêşembiyê daweta te ye. Çar stranbêj dê strana bîkîniya te bêjin û vegêrîn. Çar sersipiyê dihatin xemla te bikin û şîna gezê min li singê te veşêrin. Ez nizanim çawa, wan riyê reş û çavê dihilî, subehî dê destê hevjînê xwe girî. Dê çawa serê xwe bilind kê. Nêgundiya û dawetiya çîroka min û te ya ji ber kirî, xir dizanin min yê çil te kirî. Dê here bin periyê nazikê bîkê, bê gunehê pepîkê. Ez jî dê çim çîroka eşqa min û te, keme hozan nexêr, keme dastan nexêr. Keme bêta sîsebanê dê bêjim dê keme stran, keme derman bo birîna. Haşa li eşq û evîna. Rojekê ji roja kiçeke wekî te ya bi filbas û bi serê kurekî îna. Gelek spas Sultana dest destê te sax bin gelek spas ji bo te mamosta em ê berê xwe bidin te carek din em ê vê carê werin ser xerîbiyê tevî ku em wekî em hemî dizanin û miletê me yê rojava hemî jî li Kurdistanê li mala xwe ne, mêvanê birayê xwe ne. Lê her xerîbî dilê wan gelekî êşandiye. Ez dixwazim ku bizanibim te çi li ser xerîbiyê, çi dema ku tu ji welat derketî te nivîsandiye? Li ser Qamişlo gotiye. Belê. Tu helwesta xwe hazir ke ez ê hin komêntan bixwînim. Ehmed Ebû Reşo spas e ji bo te. Silavê xwe ji Siltana re dişîne dibije destê te sax be xwişka hêja. Heybat Muslim jî her bijî dibije te. Ebdehtî bi tewfîq. Gelek spas heybata delalî. Ez spasiya we hemiyan dikim. Heger komêntên we hebin, pirsnê we jî hebin, hûn dixwazin di vî temenî de hûn ji Siltana bikin yan jî hûn ji Mamosta Kamîran Hisên jî bikin, hûn dikarin pirsên xwe ji bo wan bişînin. Carek din Ehmed Ebû Reşa her dibêje Qamişloka min, Qamişloka evînê her ev helbest jî wê li ser Qamişlokê ji we re were pêşkêşkirin. Mamosta heger tu amade bî kerem ke. Evîna welat. Evîna welat ez biraştim, vê penaberiyê ez guvaştim, derdê evê alê ji destê vê ez eziyê ez bê welat hiştim. Belê bê welat hiştim, penaberim li cîhanê tevî digerim lê bê kes û piştim. Kurda ji bîr kir, Kurda ji bîr kir em bin dest in di çavê dijmina de hê em ne ti tişt in. Kenê xwe bi me dikin em bi hev di dane kuştin Cîhan tev xwedî al e hê em xwedî xişt in Erebê beyanî anîne welatê min li ser singa me rûniştin Efrîn ji me standin zanîbûn ji hev re em ne pişt in Hê em wek dîk û mirîşk li pey hev digerin wilo nabê Mehmûdkî û Etmankî ji me cida nabê û bera bira bera dijmin jî timî bi xaka me şabê Xwediyê şefq û egala li ser serê min û te paşa bê Bav û kalê min û te li ba dijmina mirê babê Ez û tu jî mehacir bin bişev pê de nakokiya me li ser besa bê Ji me re bûye adet û destê me jê nayê. Gelek spas ji bo te. Te êşa Efrînê jî xiste nava vê helbestê de. Belê mamosta ez dixwazim vê carê em ê bêne ser pêşmerge û jiyana wan ya ku ew jî nexweşiyekî derbas dikin da ku miletê wan jî di azadiyê de bijî da ku xaka xwe biparêzin. Te tiştek ji bo pêşmergeyên qehreman jî amade kiriye? Belê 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 belê. Wexta min şeşkî alîkariyan bike. Belê Fatma Şêxmos spas ji bo te. Ehmed Ebû Reşa spas ji bo te dibêje Allah Allah xalo bavê Welîd. Yilmaz Qamişlo jî spas ji bo te dibêje tu dibêje çima pirsek ji te kiriye mamosta Yilmaz jî ew jî pêşmergeyekî ye ji leşkerên roj e dibêje çima helbestên wî di nava Miletê me de ta niha yanî em bijin gelekî nehatina belavkirin. Heger tu hinekî jê re bidî xuyakirin ez bijim mamosta destpêkê jî li ser vî babetî rawesta behsê kir ku çima nehatine belavkirin. Lê tu dikarî bersiva Yilmaz bidî çima di nava ev helbestên wekî mebesta wî ew e ku helbestên neteweyî, helbestên xweş çima di nava miletê kurd de ta niha nehatine belavkirin. Xwedê gelek cara ahengin diçêbûn ji xwe ragihandin nehatiye Kempa Gwêlan. Berê her du salê ewil belkî we jî digotinê digot Kempa Gwêlan navê kempa ji bîrkirî bû. Mixabin. Bes îro me kire îro wê wî miletî kire bajar. Kire bajar. Ê vêca rangihandin bi rastî kêm e li rixê me. Em gelek carê dibînin. A tên ji wetin ji ber ku ewqor hûn xweş tepane ya hûn nego tehna. Çi azad be tu çi axêftinê bikî. Heger divê ragihandin jî bi erkê xwe rola xwe bi erkê xwe bilîze lê di vê derê de divê mirov jî hewl bide ku heger niha ez Sultana xwe nede xuyakirin ji min re nebije Lîlav ez heme. Ez ê çawa Sultana Te tiştek anî bîra, te tiştî gelkî girîng anî bîra birayê xwe. Dema Kerkûk ket Kampa Goylan 28 bas ji me re girtin û em hatine wek gotî em hatine Hewlêrê li pêşiya yoyê. Me li wir di şanê wê bêdeng çêkirin. Me meşmeqe me xwe re anî ji kempê û keçika min jî kefen xwe kir ne ev ne edî. Lava. Kefen li wê derê bi rastî ragihind pêşewa Behlewî hat. Dema ku bi lava re kir fikirayî de ku ino Iraqî ye xelkê cih e. Axiftina wê nake ji ya Sultanê bêtir e. Wela got xelkê ku dê yanî got xelkê Qamişlo me. Ma sekinî yanî faciî. Got we'd dayê de û nehat. Got zê we'd zê me kempa Gwêlan wa ev çend sal e. Ev sê kete sala sî. Rastî Radyoya Rêbaz radyoya malbatê ye. Hûn hemî malbata Rêbaz in û her çalakiyek, her behremendiyek, mewhîbekê li cem Sultanê be, li cem Laxa be, li cem her keçeka yan jî kurekî di nava kampa Gwêlan de hebe, em amade ne wekî Rêbaz, em ji bo wan, em jî li ser ekranên Rêbaz wan pexş bikin yan jî were. Kampa Gwêlan gelek mecal hene, dengê xweş hene. Em jî soz didin ku nêzîktirîn dem de em jî di nava kampê de bin û em wan behremendî wan mewhîbeyê we. Li ser pexşa radyoya Rêbaz em belav bikin. Te behsa pêşmerge Belê. Kerem ke heger te helbesta xwe li ser pêşmerge hazir be kerem ke. Dayê. Dayê li ser şehîda negirî û hêsira nebarîne. Dayê li ser şehîda negirî û hêsira nebarîne. Ma ne tev de zavayê salê ne, dera darbesta wa bi kesk û sor û zipî û zerd bixemlîne. Hêdî hêdî ber bi goristana diçin ji wa re bilîlîne. Ew dilopê xwînê ji wa dinequtin, bingeha dewletê ye, Kurdistana serbixwe ye û xweş mizgîn e. Xweziya min bi rihê we. Xweziya min bi rihê we. Hêdî hêdî ber buhiştê diçin, tev de mêhvanê Qadî û Barzanî ne. Ji ber me bi çavê serê xwe dî Serok Mesûd, mêrxasê şerî, bejn û bala xwe dixemiland bi rexta û berê xwe dida çiyayê Şingalê. Jê re didane ber tilîliya jin û qîz û bûkê salê. Lê wî sûn dixwar bi her çar rengê alê, got ez ti car nazîvirim malê, ta rizgar nekim ji we re Şingalê. Ji hawîr ve hatine pêşmergê qehreman weke gura, mane DAIŞ şikandin gelî bira. Pêşmergê qehreman kelaxê wan kafira kom kirin mîna gira. Tu her bijî bavê Mensûr ji Kurda re, hey bav û bira, hey bav û bira. Em xweş dizanin roja şer û cenga giran, Çavê milet timî li te ye, barê giran timî ser milê te ye. Wey bavê Welîd bibê bi qurbana wê şaşika sor ya ser serê te ye. Tirsa DAIŞ ji cîhanê tevî ji pêşmergê te ye. Dîsa tu her bijî ji Kurda re hey bav û bira, hey bav û bira. Gelek spas ji bo va hestê te yê bilind, spas ji bo vê helbesta te li ser pêşmergeyên qehreman. Belê ez dixwazim vê pirsê jî ji te û Siltana bikim. Ev proje, ev meşrûeyê ku hûn bi hev re, tu bi keçikê xwe re tu pêşkêş dikey, di rojên bê de tu dixwazî her bi vî rengî bimîne yan jî tu berfirehtir bike, tu bigihiye tu wan jî han bide ku ew jî helbestê binivîsin û beşdariyê bi te re bikin ku tu tu jî helbesta wan bi wan re pêşkêş bikey? Xwişka Lîla eyb e yek bêje ez. Min ti carî helbest nedane bes keçikê xwe. Min dane cîranê xwe û min dane wek gotî komê û yanî ez ez milkê ez xwe dibînim milkê miletê xwe. Dema ez helbest ji bo min bê çi fêda helbestê heye? Min helbest daye her kesî. Li welat yanî min daye gelek helbestê min gotina. Min dî derbekê kurikî biçûçik helbest da ya ku min ser serok dema ku çû çû kempa Domîs 2011 12 de bû. Min helbestek Min helbestek bi di roja wê de min çêkir bi navê Şan Şane min dî kurikî neh salî got. Kêfa min gelekî hat. Kurikî neh salî helbesta helbesta min dibêje. Manate min kêf xistiye dilê wî kurikî de heta ku ew wek gotî guh daye wê helbestê û ji xwe re kiriye kar heta ku karê û helbest dirêj e jî. Vêca Ew ew kurikê neh salî em bijin. Helbesta te bi dirêjahiya wê gote û pêşkêş kir. Got, Min dît, min dît, a hemû gotiye, min dît, bes min çi, min jî di miqtakê vîdeo dît, ew kur kurê kê ye, li kîjan kempê ye, li dervî welat e, li welat e, li kuwê jî ez nizanim. Bes wek gotî bi hemaset digot. Te carna hewl daye ku tu helbestên xwe, gotinên helbesta xwe tu pêşkêşî hunermendekî bikî, bi dengê xwe jî ji bo milet bêjê? Xwedê kesî ji min nexwe. Çêbûye ku heger em bijin hunermend ji te daxwaz bikin Ku tu stranên neteweyî ji bo wan bidî. Ez milkê miletê xwe me ti carî ez min tiştekî xwe ji ber miletê xwe neveşêrim û ez naveşêrim. Ji ber ku çê dikim ji bo miletê xwe ne ji bo. Belê. Belê heger helbesta te hazir bê. Ka bere ya ya xwe bêje. Sultana heger tu jî helbestekê ji me re bêjî kerem ke. Te çi helbest hazir kiriye? Kir. Bes e êdî. Bes e êdî bes e. Bes e êdî bes e ev çîroke dirêj bû. Bes e êdî bes e serê me bi xewna vegêj bû. Çendîn hêvî dîng, hêştir di qula derzîkê ranahêt. Ger mafê xwe em nestênin, bo me di kulînka banî ranahêt. Ger sinûra nekeyne senger, kanîka petrolê, serê çiya nazêt. Ji mêje ye ev bende dihête gotin, Werin da lê vekêrîn, tirsa cîrana neyaran, bin vê tozê ra veşêrîn, papîran şerya bo kirî, dapîran duayêt bo kirîn. Werin da em ava kin, sinûrêt her du kelhên Baba Kurkur û Şingalan, bi xwîna xwe em hirjan kin. Vê carê nahêlin ev axe gazinda ji me bikê. Nahêlin vê carê hemrîn xwe ji me tore bikê. Evê carê sinûr singê pêşmerge ye. Çekê wî jî bawerî û eqîde ye. Êdî ezman barana sor nabarînê. Êdî çiya xertela nahewînê. Eve felîtê qeto, singê xwe yê kiriye çeper. Eve hurmezê melek çeko, sengera da nahê te der. Eve ez hatim kêlê bigirim, feylî me feylî me. Eve ez hatim kanê çekim, ez şebek im. Eve ez hatim mêrxasê şerî me ez êzidî me. Tu şîeyî yan jî sinneyî, te yek keltûr û zimanê hey. Rêka we herdûka êk e. Dê bo çê min digel xwe bey? Hişta min dest birayê xwe neşiştîne. Min neviyêt pêxemberan nekuştîne. Bes e êdî, werîsê xelkê naçîne dara. Gotinêt me jî bi tinê bibine durişim ser dîwara. Eve sedsal borîn û hişta me ew roj hizret e. Eve ax, eve ezman, eve welat, eve pêşmerge û milet e, hêviya me hemî ya serxwebûn û dewlet e. Gelek spas ji bo te. Ev jî helbesta Burhan Zêbarî. Burhan Zêbarî, mamosta Burhan bû. Belê destê te sax be. Belê Sultana tu dixwazî vê rojek were ku tu jî hizir dikey ku tu jî helbestê binivîse wekî ku helbesta binivîsim ez bihelmim û te gote min heke bavê te jî te re bêje rastî tiştekî gelekî xweş e heke ez helbestekê binivîsim û bavê min wê helbesta min bi min re bêje weke niha ez pê re dibêjim Hestekî gelekî xweş li dest mirov çêdibe. Yanî te di pêşeroja xwe de, di misteqbelê xwe de danaye ku tu jî binivîsînî helbestê? Aha, ez ez piştrast im wê min fêr kê wane. Tu li sozê bîye, tu li benda te ye ku tu sozê bidiyê. Bi rastî gelekî kêfa min tê û ev ev qismê ragihandinê jî xiyar kêrê ji daxwaza wê bû daxwaza min jî bû. Ragihandin cem min tiştekî gelekî. Yanî tu li pişta wê bû te gote bila. Gelekî bi qîmet ez însanekî mitfetih im ez wek gotî wek ez hij keça dikim ez hij kuran nakim ala fikra. Ew gotineka xweş bû. Na ez ne ne li cem me di Eid el Mar'a de di 2015 de bû ya çazdehê de bû tehdîd nema dizanim tê bîra min goya bo kamê çi ji vî miletê ve biqedimînin hingê em di kona de bûn min got ez ê mikine weke şanokê Leyla Qasim ez û lava ne ew ne lava dixine meşneqê de Weke min çêkir û min me di ber re helbest got, te re bû jî ev helbest e, ez ê wê jî diyarî Belê wê tenê tu wê bêjî yan wê bi te re arîkar be Sultan? Arîkar e, ya wê bes meqte'ek e. Kerem. Dema xwişka Leyla Qasim girtin û binçav kirin, wan hirç û hova berîk di laşê wê de vekirin, ew birîn tijî xwê kirin, ew tiliyên zirav. Neynûkê dest û lenga bi kelbetana hilkirin, xwişka Leyla dijmin bêçar kirin, rezîl kirin, Riya xwe dwad nedîtin, rê tê nedîtin rabû bi dar vekirin. Ez Leyla me, ez Leyla me çelenga jina me, xwişka pêşmerga me, hêsrê çavê dayikê sêwiya me. Min qîma xwe bi bindestiyê neanî, min qîma xwe bi bindestiyê neanî, min da li ser rêç û rêbaza berzanî, min serî li ber dijmin nedanî. Bi dij min nexweş bû ev tekoşîna min, ji ber vê yekê ewî fermana min anî. Keça Kurda, keça hêja, te dijmin kir wek har û gêje. Keça Kurda, keça hêja, te dijmin kir wek har û gêje. Di bin sêdarê de bi serfirazî sirûda ey reqîb pê re bêje. Heger şer'a Muhammed ev e. Heger dînê pêxember ev e, afreta bi darbekê em ji xwedan re nema dikin yek li mêje, berxwedan min ji dergehê xwe bavêje, go ne carekê, go hezar carî dijmin dilê min bibrêje. Delalê, hevalê, bûka salê, te kes nehişt li malê, tev hatine temaşekin li bejn û balê bêfesalê. Xwişkê, ev sêdara dijmin bo te hazir kiriye, bo me kurda taca zêrîn e. Ev şerîta li qerka te hate şidandin û pêçan ji bo me kurda bingeha dewletê ye xweş mizgîn e. Ew kursiyê di bin lingê te de hate hejandin û dehfdan, Xweş bahwer bin, roja hildana ala zêrîn e, vaye îro li Kurdistanê balê dixê û dibêwtîne, dijmin nema karê evê alê daxîne, ji ber xwediyê şaşika sor li hemberî xwe dibîne. Tu her bijî bavê Mensûr û Mesrûr, em tev ji bo vê alê can fîdaî ne. Gelek spas ji bo te bi rastî koktêlekî gelekî xweş dema keç û bav wilo bi hev re hemahengiyekî em bijin hevbeşiyekî dikin. Em bijin Xwedê emrê te ji wan re dirêj ke û wan jî ji te re û herdem tu bi wan re bî û tu li pişta wan bî. Te gotineka xweş got gelekî ku te behsa wekî te piştgiriya wê girt. Ez dibêjim ew jî wê her daxwazek niha li cem hebe wê her ji te bike. Ji ber ku te bi eşkerayî te piştgiriya wê kir. Belê mamosta du babetên din li cem hene bi rastî me dem jî derbas kiriye lê ez dixwazim pêş jî û gelek caran jî te behsa jinê kir di nav helbesta xwe de bi taybetî şehîd Leyla Qasim ku ew jî nimûneya jina Kurd bû. Te tiştek cuda li ser jinê nivîsandiye? Da bes ke nivîsandin bes helbest na. Te helbest Ji ber ku tu neçûyî warê evîniyê de te li ser jinê ne nivîsandiye? Na warê evînê me daniye ti carî. Tenê te evîna xwe kiriye welat û milatê xwe. Kiriye welat, kiriye welat belê. Te li ser alê jî çi nivîsandiye? Belê, belê ser alê. Amade ye heger tu li ser ala şirîn ala Kurdistanê jî ji bo me parçekî bêjî? Belê. Kerem ke. Ji ber ku helbestên te hemî neteweyî ne. Belê, belê. Divê Kerem ke hazir ke ez ê hin komênt bixwînim. Ji ber alê kek jin. Heybat Diyana Yilmaz Newroz Zinar ez spasiya we hemiyan dikim ku hûn berdewam in. Belê Ehmed Ebû Reşa jî ku ew jî yên endamên grûpa Heyv spas ji bo te silavê xwe dişîne. Ji mamosta Kamîran re Kurd Elî dibije her bijî gelek spas. Bi rastî Zinar ez bijim Zinar eva çend cara dubare kir dibije mamosta ji kî deverê ye li Qamişlo ez bêjim pirs kiriye dibije xwişka Lîlav heger mamosta ji bêjê me ku ji kîjan deverê ye ji Qamişlo kîjan taxê em bêjin kîjan Belê em bi eslê xwe em berê em ji Til'îd gundê Til'îd bûn bes em ji wê ve ji Til'îd derketina bi 46 sala em ji Til'îd derketina em niha ke li neqeba Umulfirsan û Cim'ayê ne. Em ji gund bêje dibêjine me Umulfirsan gundê Mexmûriya ye. Belê gundê Umulfirsan ji ber alê. Ji ber alê dil dinalê. Ji ber alê dil dinalê li ser alê por vaye spî bû temen bi dawî bû ji ber hildana evê alê. Em bê dost û heval in. Em bê dost û heval in di cîhanê de sit û xwar in hewara em jî ummet in. Heta kengî mê çavê xwe germ kin bi dîtina evê alê. Dayê, dayê heta kengî tê hêsira bibarînê ji xwînê li ser her çar rengê evê alê. Ma ne li hawîr me gur in, bi kuştina me difikirin ta em negin hildana evê alê. Li her cihî hildin, li her cihî hildin evê alê û min bibin balê, da ez maç kim, Da ez tewaf kim, da ez hembêz kim, evê alê, evê alê, evê alê. Dema ez mirim, darbesta min bixemlînin bi her çar rengê alê û bi min re daxin xwarê, da di dilê min de nemînê kula, evê alê, evê alê. Ez ê bi xwe re bibim li ser mêzîna xêr û guneha, da ez bêjme Xweda, ma Kurda çi guneh kiribûn, te em mehrûm kirin ji vê alê, ji vê alê, me zikê erdê tijî kir ji xortê salê, me dara hişk av da bi xwînê ji ber evê alê, Qadî û Barzanî koç bi dawî kirin û qewîtî li me kirin got ti cara ji bîr nekin roja hildana evê alê, evê alê. Hawara alê, hawara alê va dijmina çi bi te kirin, ma ne laşê te qet qet kirin, rengê ciwan ji te birin, kesk û sor û spî û zer jev cida kirin, sînor di nav de dirist kirin, her yek ji wan a rengek ji xwe re birin, li hin devera sor kirin, li hin devera kesk kirin, li hin devera zer kirin, alê jî nifir li wan kirin, alê jî nifir li wan kirin. Rengê şêrîn dûrî hev kirin, rê dane ala reş, Rê dane ala reş dergehê Kurdistanê li ber vekirin, hinavê min tijî xwê kirin, hinavê me tijî xwê kirin, miletê min di nav xwe de winda kirin. Dayikê sêwiya bêçar kirin, zikê erdê tijî xortê salê kirin, hêtê zindana ji xwînê sor kirin, ji nû ve xwişka Leyla Qasim li ber çavê min bi dar vekirin, li ber çavê min bi dar vekirin. Ma ne bûk li bazavê qem hed kirin, li Şengalê, li Şengalê cîhan serê me dixera kirin, xwişk û daykê me bê şerefa bi xwe re birin, li xwe helal kirin, hê jî li ber çavê wa em ne misilman in, qey em gawir in, qey em gawir in, am ji birazî dûr kirin, am ji birazî dûr kirin, xal û xwarzê jev qut kirin. Zarokê bê guneh gurandin, goştê wa kelandin, ji daykê birçî re birin, alê jî nifir li wan kirin, alê jî nifir li wan kirin, lê ji bîr kirin, lê ji bîr kirin Kurd ji mirinê mestir in, bostek ji xaka xwe naberdin ger em tev bimirin. Gelek spas dest û hestê te sax be. Belê mamosta Kamîran ez carna dibînim ku wekî Mutabeeya min ji te re tu gelek caran tevlî van pexşên zindî dibe. Gelo dema hûn tevlî van pexşên zindî dibin yan jî hûn bi rêya van pexşa hûn helbestên xwe pêşkêş dikin. Helbestê we belav dibin, nameya we digihe bi rêya van hejm yanî hûn çima tu bi rengekî dî tu helbestên xwe wekî em bijin tu Siltana bi rengekî dema hunermend stranekî tomar dikin klîpê hazir dikin hûn jî bi rêya Sosyal medya bi rêya van rûpelên civakî hûn wekî klîpan ji bo helbestên xwe çêkin û belav bikin. We çi carî hewl daye we muhawele kiriye ku hûn vê tiştê bikin? Xwedê me ev ne ji hunermend tê xwestin ne ji şair. Ê şair karê helbestê bêje. Mebesta min ji vê deman hûn hûn her du bi hev re hûn helbestên xwe dibêjin. Em derketine ser Belê hûn derketine belê. Belê Yilmaz pirsekî dî ji te dike dibêje çima mamosta helbestên evînî nanivîse? Dibêje pirsa min çima mamosta carekî ji bo me helbestê evînî jî nanivîse tenê vê helbestê neteweyî. Evînî yanî eyb e bêje evînî her kesê evînî dîtiye bes min ser evîniyê nedaniye. Min ser evîniyê negotiye. Belê ca Siltanê ca zaroka ji aciz nebûye ku te çi li ser wêne nivîsandiye ta niha eve çendîn salan e ku te helbestê nivîs. Wê jî gelek hafiz kirine. Wê jî hafiz kirine. Ew jî her tevlî helbestê neteweyî bûye. Ew jî her ew ji ber kirine. Belê mamosta ez dixwazim pirsa min a em bijin pirsa dawî ye em bijin ji te bikim her ez ê ji Siltana jî tu dixwazî bi rêya radyoya Rêbaz çi nameyê bigihînî tu ji çi gotinan bêjî heger nameyeke te hebe gotinek li cem te hebe daxwazên te. Xwedê daxwaza min wek gotî em dibêjin inşallah em ê dewleta kurdî bibînin ne dewleta kurdî mihtêcî her kesî ye. Dewleta Kurdî îro mihtêcî min e, mihtêcî te ye, mihtêcî şar'a Kurdî, mihtêcî her kesî ye. Her kes wek gotî karibê çi biqedimêne ji vî miletê xwe re ber xwe neveşêrê, ber timî daîm amade bê di danê de. Di danê de. Û nameya te, daxwaza te ji wan kesên ku kêmasiyê dixin. Kêmasî ev mêrkê me gumê bê hunermend. Belê di warê helbestê de, di warê hunerê de. Ne yanî wextê ku îro ez ê bizê helbestkê deynim min me ne helbest gotine tu dê hevdû tiştin tên bîra te. Baş e divê tu şixulê xwe neçî wî şixulê ku wî şixulê ku hatibe. Niha ê min ev şeş salê min ez haris im. Aniha ji cem te ez herim diçim haristiya xwe. Ez ê min heta roja dê haristiya xwe. Ê baş e kulfet jî giran e. Ne alîkariya madî wextê nebê ew însan wê çi biqedimîne. Ne. Yanî nafikirê. Yanî yanî can feqîriyekî kor jî dike kurê min. Me dibê lew kana feqru leqeteltehu. Bêje qurbana Xwedê me ew miletê me yê têr ê ku Xwedê Teala ew têr kirine. Xwedê Teala hê jî bidê we. Karibin wek gotî strana kurdî pêş xin, hunermendê me li pêş xin, li jiyana wa bipirsên, şevbêrka çêkin wek gotî yanî yanî Folklorê me em bê qewî ne, em bê em bê zengî ne, zengî ne ji ka anî? Çi dibîne îro ragihandina me yanî çi? Yani kêmasî heye. Divê kar li ser were. Kar ser nayê kirin. Wek bavê bêkes em şanaziyê ji bavê bêkes dikim. Seîd Gabarî bejna xwe jê qewînim. Yani gereke ji ez dibê gereke ji heybê carekê werê li ser ragihandinê. Belê. Yani milet mihtêc e û û camêr wefadar e. 24 saeta em ne Yanî maye çi? Maye bi bi besê mubaşir ve dengê xwe digihêne gimletî. Bes wextê ku alam bê qenat bin bêhtir dibîne alim ne? Bi rastî ji gotina te re jî ez dixwazim vê tiştê jî bêjim. Soz daye me eve demeke dirêj e soz daye me. Mamosta eger na soz daye me ku ew werê li stûdyoyê Bavê bêkes wefadar e bi gotina xwe. Em carek din daxwaz dikin ku tu soza xwe bi cih bînî. Mamosteyê min e bi rastî mamosteyê min e. Belê silavê me ji bo hene. Helbet hunermend e Seîd Gabarî mamoste ye her û li ber. Helbestek heye. Belê ez ê bihêlim ku tu helbesta xwe jî bêjî lê ez dixwazim pirsa xwe ya dawiyê ji Siltana jî bikim. Siltana. Dixwaz ez dixwazim tu nameya xwe, gotinên xwe ji bo wan kesên ku di temenê te de ne, di emrê te de ne dixwazin tiştekî bikin, feqîrti heye, astengî heye, gelek tişt li pêşiya wan hene lê gelek ji wan rawestin û nikarin. Ez dixwazim tu gotina xwe ji wan re bêjî. Destpêkê ez daxwaza serkeftinê bo her kesekî dikim û bo qenata Rêbaz News jî. Ez dibêjim gelek keçik heta weke niha ke fihêt dikin ew tiştê li cem xwe derxin. Meselen niha ke ez bizanibim strana ez ê bêjim. Ne hewce ez fihêt bikim. Yanî min gihane wextekî fihêtî çûye çi tiştê li cem te hebe derxe. Fihêtiyê bide alîkê. Dibêjî wê bikeve xizmeta milet heger tu tiştên tu Ekîd e. tiştên tu bizanibî tu derxî. Ekîd e û alîkariya miletê xwe jî bikim vê rêkê. Heke tiştekî li cem hebe niha ke ez zanim helbesta ez ê helbestê xwe bêjim bê fihêtî, tiştekî fihêtî tê de nîne. Xwendina xwe berdewam bikin, ez daxwazê ji her keçikekê dikim ku xwendina xwe berdewam bikin û çi tiştê li cem we hebe jî pêşkêşî miletê xwe bikin. Nemên yanî di mal de û xwe veşartî wan fedî dikin û. Belê xewna te çi ye tu bikî çi ast? Di warê ragihandinê de wê bijin warê warê helbestê de. Xewna min ew e ku ez bigihime qenata Rûdaw. Rastî ez ez min ragihandin xwend bes ji ber dilbixwîndar e. Ez gelekî kêfa min şexsiya Belê carna hin kes dibine sedem ku yek hiş karekî bike. Belê gotina te ji bavê te re çi ye? Ez daxwaza serkeftinê bo wî dixwazim û berî niha jî min gotiye de min gotî bes ez xwendina xwe xilas kim min divê ew teqaud bistînê nema bi şixulê ebedan. Belê tu arîkariyê. Ez ê arîkariyê Tu rêka wî berdewam Xwişka Leyla tu carî çavê çavê min keç e min çavê keçê min keç keçê min min zanî her min dîtiye zilam her min dîtiye jin her min dîtiye bav her min dîtiye pişt her min dîtiye her tişt. Ez jina kurd ke bi şekil am dibêjim jina kurd layîq e. Tu çi bidiyê de, sîqetê bidiyê de, her tiştî jina kurd ji ber ku bav û kalê me yanî heta jina kurd yanî rêveberiya eşîrê kiriye. Yanî ji bo çi yanî îro em ê bikine kêmasî. Baş e îro keça min yanî ku hineka lê çî kiribane di warê ê şaniyê de wê bi ser ketibane. Ew jî ya dî jî û ez jî bi ser ketibane. Bes îmkaniyat nîne. Tu nikarî sifir etû bibelişî yanî etû sifir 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 tanî netîce wê sifir bî yanî. Yanî bi rastî duwazdehê Adarê me di şanû çêkirin milet hemû giriya. Yanî mueber in, lewhê mueber hene miletê me yanî gelek êş bi serê me de hatine. Dikarê dîrokê pê îhya kî. Belê ez dixwazî gotina xwe jî. Ez dixwazim. Te helbest hazir kiriye? Helbestek min hazir kiriye biraderên Burhan Zêbarî ye ji bo ku ez heqî nexwim ew ê di do gotin divê ez jî helbestek wî bêjim. Belê kerem. Ber ku gelkî birakî gelkî ezîzê ber dilê min. Ew jî silavekê digihêne serokê xwe dibêje ez silavekê bigihînime serokê xwe. Belê gewr im. Belê gewr im ji ew ê roja te çavê xwe vekirî, ji ew ê roja te çekê şerefê milê xwe vekirî, ji ew ê rojê bavê te rihê dara azadiyê xurt kirî, ji ewî demê Îdrîsê bira hemî reng li bin xêbetekê kom kirî. Berê hemiya li we bû, Gijgija sirê, him hima germê çokê te xav nekirin. Hindî dijmin hatî, çi rêk li rêka te nebirin. Çendê giran e barê te, çendî nazik e dilê te. Seranserî evê cîhanê, çendê buha ye qedrê te. Belê gewr im, sîvandokên duh û pêr, bêjne bulbula tu nizanî bixwînî. Xwe danê stirî û xirnîka, bêjne cotyara tu nizanî genmî biçînî. Şivankar şivankarên kên ber bedena bêjna xwe dan celeba tu nizanî pezî biçêrînî. Belê gewr im, ji wê rojê wer gewr im papora madeya derbas bê. Hestê dinya nivistî dê ji xew ra bê. Kerkûk wê şêrîniya gêrêt Şengal wê ava bê, betrol wê bibê hina destê bûkê, dewletbûn wê zava bê. Belê gewrem ji wê rojê heta noke mil bi milê pêşmerge te senger çol nekirîne, zarokê şehîda ji bo bavê xwe negirîne, pelê milkên dara azadiyê sing û park û zîrkê mewerîne. Tu serok î û tê serok bê. Me digel te soz û evîn e. Çendê ciwan e Kurdistan erê. Her du kes yê cana min Ferat û Dicle ne. Bejna evê canê Zexros û Giwîşe ne. Ser singa wê Helgurd û Gare ne. Di milkê wê Diyarbekir û Cezîre ne, gerdena wê Meyrewan û Mehabat in, Meytan û Çarçira ne, dilê wê wê Efrîn e û Qamişloka Bresen e, dilê wê, dilê wê Kerkûk e, Baba Gurgur lê dimişe ne, Riha wê Hewlêr e, paytext e, ev canaha Kurdistan e, dewleta min e. Gelek spas ji bo te mamosta Kamîran Hisên ku tu û Siltanê keça xwe hûn îro mêvanê programa Roj Baş bîn. Me demek xweş bi hev re derbas jî kir. Ez daxwaza serkeftinê ji Siltana û ji xwişkên wê re dixwazim. Her keçekî temenê wê de ku dixwaze xewna xwe bi cih bîne û her wiha temen dirêj be ji bo te jî mamosta Kamîran Hisên û gelek spas ku hûn mêvanê programa Roj Baş û Radyoya Rêbaz bîn. Roj baş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin demê we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3.